Êvara xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dembaş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa şoreşa ya raperîna Sasonê bikin, bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Raperîna Sasonê yan şoreşa Sasonê, Sason herêmeke li Kurdistana Bakur dikeve. Di wir de li wê de şoreşa Şêx Seîd gava givê ket Sasonê, ew kesên Sasonê mala Eliyê Ûnis qewmê çiyê ew jî alîkarî bi Şêx Seîd re kirin, ew jî bi şoreşê rabûn. Beriya ku bi şoreşê rabin çi beriya wê çêbû? Beriya wê gava ku dewleta Osmanlî Ji ber Rûsa reviya û di herbê dişkest şer de, di şerê Belqan de û ê Terablusê de sala 1910 heta 1913 dewleta Osmanlî di şer de şikest. Di vir de Kurda derfetek ji xwe re dît, gi rabin karekî ji xwe re bikin. Rabin ya dewletekê çêkin ya îmaretekê çêkin, Kurda azad bikin. Kurdê ronakbîr li Stenbolê gelek hebûn. Wan gişe wan ronakbîra Mala Bedirxan û Elî Ûnis û kesî du li Stenbolê berê xwe dan Kurdistanê. Got em ê herin têgiştiyekê çêkin. Yanî bi erebî jê dibê we'y. Em ê we'yekê, zanebûnekê çêkin ji bo Kurd rabin ser piya. Derfetek mezin ji me re hatî divê em mafê xwe bistînin. Dewleta Osmanlî zeîf ketiye, nema kare wê nema karibe şerê me bike. Di wir digotin em ê herin Sêrtê, em ê herin Sêrtê, em ê îmaretekê Sêrtê çêkin. Navenda îmareta me Mîrnişînkê li wê de çêkin, Mîrnişîn bera li Sêrtê be. Ew navend e. Wê kî bibe serokê vê navendê Sêrtê, vê îmaretê? Gobera Necîb, Necîbê Bedirxan be. Necîbê Bedirxan kî ye? Bavê Ebdurezaq Bedirxan e. Got em ê wî bikin serokê vê îmaretê. Ew jêhatî ye. Û em ê girêdana wê ne bi Tirka re çêkin, era girêdana vê îmaretê bi Rûsa re be. Ah, min û Tirka em amil nabin. Di vê demê de malbata Eliyê Ûnis name dişandin ji ji Ebdurezaq Bedirxan re û û di ronakbîrên Kurdan re her du ciya her du terefa name ji hevdu re dişandin, karê şoreşê dikirin û ji Simko Axayê Şikakî jî re dişandin. Got ga alî kirin alî hev kirin çêbibe. Alî hev kin karibin şoreşekê çêkin ya tev şoreşa Şêx Seîd bibin û şoreşekê li Sasonê jî çêkin wê mafê xwe bistînin. Di vê demê de Eliyê Ûnis ew ê Eliyê Ûnis ev tevger kir. Mal serokê malbata serokê malbata qewmê çiyê bû mala Eliyê Ûnis. Eliyê Ûnis kurê xwe Ebdirrehman Ebdirrehman sûretî heye Ebdirrehman Axa şand Îranê got dibistana Ebdurrezaq de bixwîne ji bo zane bibe. Li bajarê ew dibistana li ku bû li bajarê Xoyê bû li Îranê sala 1913 de ew şand li wê de dixwend. Li cem Simkoyê Şîkakî li wê de dixwend. Şoreş Bi ewilî şoreşa Şêx Seîd dest pê kir 1925 ev tevlê bûn. Ev tev vê şoreşê bûn aliyê xwe li Sasonê wan şoreş li wir vêxist. Di muedê şoreşa Şêx Seîd biryar dabûn 21 Adarê sala 1925 cara di me dît Şêx Seîd dest şoreşê kir beriya vê beriya vê dîrokê nin û şaştîk çêbû. Şaştîk çêbû wera kir malbata Elî Yûnis ser. biryarê man 21 Adarê 1925 wan dest bi şoreşê kir. Kî serokê vê şoreşê bû? Eliyê Ûnis bi xwe bû. Yan vê şoreşê dûm kir 10 sala yan 11 sala. A mala Elî Ûnis. A dikî ma. Sala 1950 ew jî Şêx Seîd re dest pê kirin heta 1935 10 sala ma. Yanî vê çi jî tevlê bûn? Tev li vê şoreşê bûn dîtin ki piştî şoreşa Şêx Seîd şikest Tirk wek dibêjin erda şewitandî bi kar tînin. Çandinî şewitandin, gund şewitandin, zarok û jin û temen mezin rahiştin wan û birin bajarê Tirka jê wan neqilandin. Birin bajarê Tirka ev jî mala Eliyê Ûnis ev tiştaya qebûl nekirin. Di vir de birin Kuy de, birin gelek bajarê Tirka, birin Manîsa, birin Nexede, birin wan xerbî Tirkiye. Mala Eliyê Ûnis ev tiştana qebûl nekirin. Kî tev li gava tev hereke çêkirin, kî tev li wan bû. Divê Kurd tev li wan bibin. Kurd jî bi xîret in. Binere şoreşek çêbû dijî dewletek xerîb. Dijî Tirka mafê xwe ew jî dixwazin. Tev gelek êl tev mala Eliyê Ûnis bûn di şoreşa Sasonê de û Xerzan yanî her du ciya çêbû. Êla Belikan êla Belikan bi bi serdariya Selîm Selîm Axa tev li şoreşê bû. Êla Mosiyan Serdariya Teterê Badikî ew jî tevlî bû. Êla Motkan û gelek yanî êlê din di wîlayeta Sêrtê û Çiyayê Sasonê tev şoreşê bûn hetanî hêzek mezin çêbû. Yanî çiya di kwî de ketin kîjan çiya di û kîja çiya tev li wan bûn çiyayên hene ew çiyayê Sasonê em bêjin çiyayê Merato Merato Karmlêh, Arzêf, Welele, Dêrûnan. Ev çiyayana, ev herêmana gişt tev mala Eliyê Ûnis bû, Qelemsejî û Qendîl û Helqîs. Ev çiya ne û herêm in. Êlê di vir de gişt tevlî mala şoreşa mala Eliyê Ûnis bûn. Yanî hêzek mezin çêbû. Kurda texsîr nekir. Kurda hemûkan raştin çekê xwe û tevlî şoreşê bûn. Ev ê me gotin hindik in jî me tişta gelek geleken din jî hene tev şoreşê bûn, hêzek mezin cê bû, gotin vê carê em naşkên. Sewra Şêx Seîd erê şikest em naşkên. Em diçê din çiyayê bi rastî Sasonê gelkî asê ne. Yanî çend lib insan tê di asê bibin yeqîn bik dewletek xurt nikare wana ji wî çiyayî derxe. Gi çekê wan hebin, xwarina wan hebe tê di asê bibin Kes nikare ji wî çiyayî derxe. Çiyayên pir asê ne. Ne trimpêl karin herinê, ne debabe karin herinê û kes nikare bi ser wir keve. Teyare bavêjinê jî teyare ser çiyayê bilind e, hedefê xwe nayîne. Wîlayeta Sêrtê jî gelek tevlî bûn, tevlî çîkê bûn. Di vir de mala malbata Eliyê Ûnis ku sê zarok wî hebûn serdariya şoreşê kirin. Mihemed Axa Eliyê Ûnis û Ebdurehman Axa Eliyê Ûnis û Derwêş Axa Eliyê Ûnis. Ev hersî birayê hevdû bûn. Van hersiya pêşkêşiya şoreşê dikir, serkêşiya şoreşê dikir. Yanî qiyada şoreşê dikirin. Di vir de Mihemed Axa bêtir ew wî serkêşî dikir. Gulê ewil berda sala 1925 a gulê ewil berda got ev mi îşaret da şoreş vê ket. Şoreş vê xist. Gundê wî li gundê xwe li gundê wî jî ê serekane gelek gundî hebû. Kî bû? Gundê Ewês. Gundê Ewês bû ê serekane. Di vir de em ê hinkî bisekin behsa kesekî dîn oldar û şoreşgêr bikin hinkî ew em ê dora de bikemilînin. Ev ê yek hev kes mele, mele dewra wan tê de hebûn. Kîjan mele? Mele Reşîd. Mela Reşîd û kurê wî Hemed. Mela Hemed ana go Mela Reşîd kalkê Mela Hemedê Xerzî ye. Ana Mela Hemedê Xerzî mala wî Hilêlîkê ye, ev bapîrê wî ne. Wana gelekî şoreşê di kar kirin. Çi dikirin mele bûn, çi dikirin gelekî çûn nav êla, nav oldara ew dan hev, hêzek mezin ji şoreşê re çêkir. Heta eno Mele Reşîd welatparêzekî gelekî xurt bû. Çû cem mala Hezret, ji mala Hezret re gotî divê hûn alî mekin, ber alîkar bin. Bes me ji we em ji we naxwazin hûn bi tivinga şer bikin alî me, na. Bes tişkî tenê em ji we dixwazin gi hûn xeta trênê xera bikin di orta Diyarbekir û Xerzan de. Hûn ê demir ew dibê demir hesin yanî hesinê trênê xera bikin ji bo trên gava were em dadata neyne leşker neyne neyne ser me wê li dawî bisekine. Bes em ji we dixwazin tifiqîn bi Şêx Masûmê Hezret re biraz birazê me re Hezret bû Şêxê Hezret bi di camiyê de Tifaq kirin, ji hevdu re sûnd Quranê nexwarin, ama soz dan hevdu, Şêx Masûm û Mele Reşîd, kalkê Mele Xerzî. Çawa min e Mele Reşîd bi xilas diçû meselê, alîkar çêdikirin. Gotine bes hûn ê tirênê xera bikin. Şêx Masûm wafeqand. Got ebeden tiştê hûn dixwazin ji me em ê bikin, em ê tirênê xera bikin. Vê dawiyê me'el esef ka bine hinka fikra wî xera kir, Tevlî şoreşê nebû, xera nekir trên, vegeriya zî soza xwe. Çi bela wî bû çilo? Ditirsiya hinka jêr gotibû hûn wilo bikin, hûn ê mala Hezret komkujiyê ji wan re bînin. Yanî tev li şoreşê nebûn, trên xera nekirin û sozê xwe nebir serî Şêx Masûm. Me got gulê ewil Hemed Axa Axayê Eliyê Ûnis gulê ewil berda û ca ev êlana gişt li dengê gule hatin tev şoreşê bû. Û Şêx Seîd dawiya şoreşa xwe de bû. Ew tirka qeda ser şoreşa wî kirin. Vana Hemed Axa êrîşî ku kir? Êrîşî Hezo kir. Ji kwî de de? Ji rojava de. Û êrîşî Melvan kir, Melfan, ji rojhilat de. Destê xwe danî ser her du bajaran, her du herêma. Mihemed Eliyê Axa yê Ûnis, Mihemed Eliyê Axa yê Ûnis, destê xwe wî birayê xwe danî ser van her du bajaran. Di vir de şer giran bû. Şer gelekî giran bû, te digot qey şer di orta du dewletê mezin de ye. Heqeşî Kurda berxwedan kirî û heqeşî Kurda li ber xwe dayî tu carê rev neketî bala wan de. Bilekis wana em ê bine ala min re çawa Tirk tewandin û Tirk şikenandin. Dewleta Tirkî dît bi vê hêza mezin malbata Eliyê Ûnis êrîşî wan dikin, got bi Xwedê em nikarin bi wana bi şer. A baş em hidnê çêkin. Em şer bisekinînin. Rabûn çawa kirin zabitekî xwenî mezin şandin cem Hemed Axayê Eliyê Ûnis got heyra hûn ê şer bisekinînin. Miqabil wê em ê jî leşkerê xwe ji Kurdistanê derxin. Em ê bisekinînin. Di vir de Hemed Axa çi got? Got her ji serokê xwe re bêj em şer nasekinînin û em ê şer dûm bikin ille bi şertekî. Bera hikûmeta te efwekê derxe hepsçê me gişa berde û ê mehkûm bijî divê gişa efû bike. We illa em sîlah çeka xwe danaynin û şer wê berdewam be. Em ev şertê me ev e. Ê zabit hat ji serokê xwe re gotin ji hikûmeta tirkan got min ê kar in û ya bû em ê efwê derxin. Rabû tirka efwek giran derxistin. Em ê ner kî kî ji hepsa derxistin. Kî kî efû kirin, efûk derxistin. Ji mecbûrî, gi karîbana Kurda efû ti carî dernaxin. Ev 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 hukamê Tirka dijminê Kurdanî mezin in, dijminekî xedar in. Kurda xwîna wan helal dikin, helal kirine. Bes çi kir gi efûyê derxin? Zor. Zorê kir gi efûyê derxin. Hêza Kurda kir gi efûyê derxin. Di vir de em ê bêjin. Em ê bêjin ana em ê bin bê kî bi kî efû kirin. Em ana dû re dê. Di vir de şer zivistana û payîza 1925 1926 a şerekî giran çêbû. Şerekî mezin çêbû. Şerekî gelekî em bên ser efûyê ana bê kî derket. Şerekî mezin çêbû wek me got te digot orta du dewleta yê. Tirka wek me got efû derxist. Ev efû kî bûn? Kê hatin ketin ber efûyê de? Ê ketin ber efûyê de Ehmed Iskan ev jî serokê Êlekê bû, mezin bû. Emînê Ehmed lawê Perîxanê ev jî ket ber efûyê de. Keleşê Temo, Sebriyê Hecî Mihemed, Hizniyê Mihemed Elî serokê Reşkota û Sînîkan bû. Û şer gava ev efûyê de şer sekinî. Çar sala hidne çêbû. Çar sala ser çêbû. Çi jî dext li Tirka kir, ne bes hêza Sasonê tenê, wê demê şoreşa Ehsan Nûrî Paşa ew jî di çiyayê Agirê di çêvê ketibû. Ew jî didê Tirka cebak di dijî wî çêbû. Li dijî wî çêbû li wê de kê dama Ehsan Nûrî Paşa kir? Komela Xuyebûn. Xuyebûn ew jî komelake Libnanî ava bû. Osman Sebrî û Celadet Bedirxan û Nûrî Dêrsimê vana giştê de bûn hatin alîkarî bi şoreşa Ehsan Nûrî Paşa kirin. Di vir de şer sekinî çar sala. Şer sekinî çar sala, di van çar sala de êca wê dest bi lîskê bikin Tirk. Ê me em ti carî em nizanin lîskê bikin. Ê me me şer sekinan, me efû derxist, kêfa me hat, me got Em bi ser ketin. Em bi ser ketin. Em ê çima em ê em ê şer bikin. Di vir de Tirka lîskek kir dîsa bi Îngilîzan re û dîsa bi kesin din re kesin dewletê alî wan dikirin lîskek dikirin. Hêza xwe dan hev, hêzek mezin dan hev, leşkerê xwe deribandin. Di leşkerê xwe gelekî deribandin, Îngilîza û kişa alî wan kirin. Di vê navê de karê xwe dikirin me nedikirin. Di vê navê de komek esker hat gundê Ewês, gundê Mala Eliyê Ûnis. Hatin çi? Çi qesda wan bû? Di vir de bi wan şik ketin kurdê me ku wan bigirin û çekê wan ji wan bistînin û hespê wan ji wan bistînin û ji Mela Reşîd re Mihemed Axa ji Mela Reşîd re got ka em ê çi bikin ji vana Mela Reşîdê Xerzî. Mela Reşîd ji wan re got heyra wan nekujin lê çekê wan û hespê wan û heywanê wan ji wan bistînin bera herin. Eynî wilo kirin heywanê wan yanî hesp berê hespa bûn. Trimpêl gelekî tune bûn. Çekê wan ji wan kirin û şandin malê. Dîtin gi rabûn gi dora çiyayê Ewês û çiyayê Sasonê giş bû çadirê eskera. Çadirê eskera çû hana xwe anîn. Em dad hatin ji wan re. Dora çiyayê Sasonê giş bû esker. Di vir de dîsa taban şer wê dest pê bike. Mala Eliyê Ûnis ti carî netirsiyan ji tirka, ji kesî netirsiyan gi di ber mafê kurda de. Di ber ber mafê kurda de mala Eliyê Ûnis wek gi hemû şoreşê kurda çavê xwe ji kesî re nedişkenandin. Fêris bûn, gelekî mêrxas bûn û di dilê wan de bû bi cediyet in û dewleta kurdî ya îmarata kurdî wek me got li Sêrtê çêkin û kurd giş xwe lê bigirin û dir ew herêma hanê gişî destê xwe deyn ser kurda azad bikin. Ev di dilê wan de bû. Şerin mezin kirin. Teslîm nedibûn. Şerê xwe mezin kirin. Got em ti carî xwe teslîmî tirka nakin. Tirk xeddar in û em li wan amin nabin û tirk isma însaniyeta erdê hukamê tirk a. Dîsa em tên dibêjin ne miletê tirk. Hukamê tirka li wan nayê girêdan. Li wan amintî nabe. Û tecriba me bi wan re heye. Zana here Dêrsimê, di şikeftê Dêrsimê bigere, tê hîn hestiyê însana bi koma bibîne. Kurd kuştine û kirine wan şikefta de. Yanî ev çi exlaq e, ev çi însanetî ye, ev çi misilmantî ye? Wek ana Erdogan wana ban dikin bi misilmantiyê. Ka misilmantiya te? Tu bi rê dibê te vê de yekî dikujî li ê de dikujî û misilman in. Efrînê misilman in. Ta gundê wan ji wan stend, xaniyê wan ji wan stend. Ma ma ne dibê demul muslimi alel muslimi heram, maluhu we irduhu we demuhu. Ka misilmantiya te? Te ev kiras li xwe kiriye. Ge tu bê misilmana bikujî ê ma ne em hevdû zanin. Yanî dikare belkî fena hin li hinka bike hinekî nezan ya fen li kurdan nema dibe. Ti tiştekî te û misilmantiyê devdû tune. Di vir de şer kirin şoreşa kurda nikarîbû xwe li ber leşkerê tirka bigirin. Gotin a baş ew e em xwe ne teslîm bikin. Em vekişin Sûriye. Em têkevin erdê Sûrî lê nû Frensawî li wir e. Tirk nikarin bên Sûrî wek cara derbekê gotin kanî em ê Sûrî tehdîd bikin û za çi nikarîbûn. Frensa dewletek mezin got em ê têkevin nav Frensawiya din. Rabû di vir de malbata Eliyê Ûnis giş kişiyan kuy de hatin Qamişlo. Ketin binya xetê û hatin Qamişlo. Li cem kê man bû mêvan? Li cem Armenya bû mêvan. Piraniya wan û ê ban re li cem Armenya bûn mêvan. Çima cem Armenya? Li in û li wê de qencî gelek bi Armenya kiribûn. Armenî gelek ji komkujiyê xelas kiribûn. Armenya got em qebûl nakin û narin cî ku hûn mêvanê me ne. Bûn mêvanê Armenya. Lê bes gelek ji wan bi rêv de hatin kuştin. Serê wan jê kirin. Serê yekî jê ê jê kirin, birayê Mihemed Axayê Eliyê Ûnis navî Derwêş Axa bû. Derwêş Axa û layê wî Nesredîn layê wî Nesredîn kuştin. Ew jî vegeriyan gerin dîsa Kurdistanê bi rêv de ew girtin. Derwêş Axa, birayê Mihemed Axa Eliyê Ûnis şer serî wî jê kirin. Ji xwe rê binerin. Yanî serê miyekê mero şerjê dike dilê mero pê çewite. Tu çiro şerê însanekî tu dibêjê wan Şêx Seîd re digot gava mehkeme kirin digot Şêx Seîd tu çawa rabûyî tu misilmana dikujî tu misilmana berra hev dide. Ma tu çawa şerê serê misilmana jê dike ma tu misilman i qey. Kî bê ez misilman im hukamê tirka berra nebêje ez misilman im berra bes kê bixapînin. Serê wan jê kirin û serê Derwêş Axa û kurê Nesirdîn jê kirin gava ku vegeriyan. Mala Eliyê Ûnis Ebdirehman û Ebdirehman Axa ewî serkêşa şoreşê kir vê dawiyê ew qaidê şoreşê bû. Ferensawiya ew guhestin Şamê û heyra tu li ber sînorê Tirka bi Tê mişkila ji me re çêke. Ez ê te dûrî sûrê sînorê Tirka bixim, nexeme, em ê te bihemîn bi siwer Şamê. Rabû Ebdirehman Axa Eliyê Ûnis çû Şamê. Li Şamê kî dît? Li Şamê Emîr Mîr Celadet Bedirxan dît. Dostayî bi hev dor danîn. Li hevdû miqate bûn. Bi xwe lê bi xwedî derketin. Elî Axa Zilfo, Elî Axayê Zilfo, ew jî kurdikî Şamê ye, ew jî lê bi xwedî derket. Malbata Cemîl Paşa li wir jî lê bi xwedî derket. Doktor Ehmed Nafis lê bi xwedî derket. Doktor Ehmed Nafis ê gi nedîtibi eyada wî li vir bû, ew cê gi di va aneka li Qamişlo bû eyada wî tektorekî xurt bû, tektor bû. Vê dawî ew jî wefat kir. Û kî dijî dît? Mihemed Selîm Beg ew jî bi Kurdistana va kiribû. Osman Sebrî jî bi dît lê bi xwedî derketin. Lê li Şamê ma rûniştin heta enu wîna jî karîbû di micella Hewarê de karîbû musaheme kiribe. Karîbû meqalat danyana, karîbû miletê xwe tewîye bikira. Malbata Eliyê Ûnis, Ebdurehmanê Eliyê Ûnis li ser a xwe da neketin û ne tirs ma re çêbû heta dawî. Heta dawî man li pişt netewa xwe û netewparêz bûn û heta roja mir jî Ebdurehman Axa Eliyê Ûnis û merivê wî û malbata Eliyê Ûnis û ev navê me gotin hemû kes di du qewmiyeta xwe diman. Û li vê de li Kurdistana Rojava gelekî têgihiştin çêkirin. Milet çav wan ket, ev kesên şoreşgêr, ev kesên ku di ber Kurda dikirine, miletê Kurd jî bi wan şiyar bû. Ê Rojava gelekî şiyar têgihiştin çêbû di nav vî miletî de bi seba wan. Yanî ev ji wan re tê hesêb, sera xwe daneketin, welatparêz bûn gelekî du welatparêziya xwe de. Lê Ebdurehman me'elesef Ebdurehman Axayê Elî Ûnis wefat kir sala 1956 a de wefat kir. Li kû de hat veşartin? Li cem El Cezîrê li gundê Digurê. Aha tirba wî li wê de yê, li wê de hat veşartin. Girgirê Kurda û serekê Kurda gelek di wir de hatine veşartin. Yek ji wan jî Ebdurehman Axayê Eliyê Ûnis e û rehma Xwedê li gişa be. Belê guhdar û bînerê xwejevîst vî awayî em giştin dawiya vê xeleqê, vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.